Duyemîn jî em ê di lêkolîna di derbarê rûpelên winda yên veşartiyên dîrokê de beşa duyemîn pêşkêş bikin. Her wiha xala siyemîn jî teleskopa fezayê ya bi navê James Webb dîmenên gerestêrekê ku tê texmînkirin li ser wê jiyan heye hate dîtin. Ev gerestêrk bi navê K di du 18 B ye û 124 salên tavî ji erdê dûr e. Xala çaremîn jî ji ber girîngiya felsefeya kuantumê me dosyayeke kurt amade kiriye, felsefe û dînamîzma kuantumê çi ye aniye ziman. Bi me re bin. Bernameya me Zanist û Teknolojiye didûme. Belê çawa me di herikîna bernameya xwe de got, em ê beşa siyemîn ji nirxandinê Rêber Apo ya di derbarê zanista jineolojiyê de ku amade kiriye em diweşînin. Zanista bibe desthilatdar azadiya xwe ji dest dide. Zanistên civakî yên dixwazin bi têgihiştina zanistên pozîvîtîst ango bi paradîgmaya wê pêş de bibin bi temamî asê bûne. Nexwe em nikarin diyardeya mîtînkarî û şer ev çend mezin bûye rave bikin. Nabe ku zanyareke herî kêm bi qasî alimeke dînî û exlaqparêzekî berpirsyar nebe. Eger zanist ji mîtolojî, dîn û felsefeyê zêdetir xwediyê hêza maneyê û tevî ku şoreşa xwe di sedsala hevdan de kiriye û serkeftina xwe ragihandiye, çima nikarîbû vê serdestiya xwe li hemberî diyardeya şer û mîtînkariyê nedîtî nîşan bide? Mirov dikare di desthilatdarbûna zanistê de vê yekê weke sedem nîşan bide. Zanista bibe desthilatdar azadiya xwe ji dest dide. Jiyan çi ye û têkiliya wê bi civakê re çawa ye? Li gorî min zirara herî mezin a kapîtalîzmê di tunekirina tarîfa jiyanê de ye. Ji vê jî wêdetir bêbextî û xiyaneta herî mezin bi têkiliya jiyanê ya bi civak û hawirdorê re kiriye. Hemin di vê sîstema şaristaniyê ya li pişta wê bi qasî wê berpirsyar e. Tê gotin em di dema herî bi hêz û zanistê a ragihandinê de ne. Lê tevî vê pêşketina awarte ya zanistê gelekî seyr e ku zanist hê jî nikare jiyan û çerçeveya wê ya civakî tarîf û pênase bike. Nexwe divê mirov bipirse zanist çi û zanist ji bo kê? Çiqasî bersiva van pirsan were dayîn ewqasî wê baş were fêmkirin ka çima zanyarên civakî bersivê nadin pirsa bingehîn weke jiyan çi ye û têkiliya wê bi civakê re çawa ye? Dibe ku ev pirs gelekî besît xuya bikin. Lê hebûna jê re mirov tê gotin bi qasî jiyana xwe manîdar e. Piştî ku ev jî nehat fêmkirin ma çi qîmeta mirov heye? Di vê rewşê de belkî veguhere mexlûqekî ku ji heywanekî heta ji jiyana nebatekî bê qîmettir be. Mirovatiyeke maneya xwe, heqîqeta xwe nezanibe yan nîne yan jî nebe jî bi awayekî herî rezîl û herî hov heye. Kapîtalîzmê zanistê pêş de nebir, bi kar anî. Bikaranîna zanistê ji alî exlaqî ve ne bi tenê rê li ber rewşên xerab vedike, di heman demê de gelek Hîroşîmayan çêdike. Jiyaneke manîdar diqedîne. Jiyana medyatîk û sîmlasyon gelo serkeftina zanistê ye yan jî manewîdarkirina jiyanê ye? Ez li vir qala keşfên teknolojîk û zanistê nakim. Ez li vir hewl didim rave bikim ku weke dînê zanistê pozîvîtîzm zanist nîne. Heta ku mirov xwe ji hikûmraniya zanistê ya pozîvîtîzmê xilas neke di serî de dewleta netew xilasbûna ya tu hikûmraniya desthilatdariyê mumkin nîne. Di serdema me de pozîvîtîzm dînê rastî yê pûtperestiyê ye. Qeyrana zanista bi navend şaristaniya Ewropa bûnyewî ye. Bi pêşketinên di heyamên destpêkê yên şaristaniyê re peywendîdar e. Navendbûna zanistê li perestgehê tê wateya yekparabûna wê bi desthilatdariyê re. Bi hejmareke zêde nimûne hene ku îsbat dikin ku zanistên di şaristaniyên Misr û Sumerê de bûne parçeyên jê veneqetîn ên desthilatdariyê. Keşîşî ku zanistê berhev dikir ji xwe di şûngeha hevparê tewriyê girîng ê desthilatdariyê bû. Lê di rastî de pêkhateya zanistê di serdema neolotîk de cawaz bû. Zanîna jinê ya li ser nebatan belkî jî hîmê biyolojî û pijîşkiyê ango tibbî bû. Wekî din çavnêriyên wê yên li ser demsalan û mehan hesabê derxist holê. Dikare pir bi hesanî were şîrovekirin ku pratîkên jiyanê yên hezarên salan ên komcivakên çandinî û gundan gencîneyekî mezin a zanînê û agahiyê derxistiye holê. Lê heyama şaristaniyê van zanînan komî ser hev kir û wan kir parçeyeke desthilatdariyê. Li vê derê veguhertineke wesfînî di wateya neyînî de hatiye jiyîn. Eger em zanistê weke şîroveyeke pêşketî ya maneyê bi nav bikin, em ê ev çand bi lez yekbûna wê bi desthilatdariyê re yan jî li ser navê zanistê weke têkçûnê yan jî em ê weke pirsgirikeke cidî ya binavkirina zanistê fêm bikin. Ji vir encama divê em derxin ew e ku zanist hewcedariya wê bi şiroveyeke nû ya maneyê heye. Zanist hewcedariya xwe bi şiroveyeke nû ya paradigmatîk heye. Belê, em ê di lêkolîna di derbarê rûpelên winda yên dîrokê de beşa duyemîn jî pêşkêş bikin. Di beşa yekemîn de me hewl da hin xalan ê di derbarê sedemên pirsgirêka Kurd rêz bikin. Gelek nêzikatiyên şaş ji dîroka gelê Kurd re hene. Ji perznameya Rêberê Jiyara Demokratîk Rêber Apo me hin beş ji nirxandinên wî girtine. Em ê hewl bidin ku vê lîkolînê de bînin ziman. Ji ber di nava paraznameyê de ev rastiyên dîrokî bi awayekî pir zelal û afirînerî hatiye nivîsandin. Kevana Zêrîn ango Sêgoşeya Zêrîn yek ji herêmên herî kevnar di dîroka mirovatiyê de şahidî ji bûyerên herî mezin di dîroka mirovatiyê re kiriye. Lê mixabin heta niha gelek Kurd hene ku dibêjin tu tişt weke şûnewarên dîrokî li ser dîroka Kurd nînin. Lê eşkere ye ku ev têgîn û nîzikatî ji rastiya dîrokê ve dûr e. Heta niha li gor tê zanîn ku yekem nivîsandin di dîroka mirovatiyê de derketiye di dema Sûmeriyan de nivîsa mîxî ye. Piştî ku li Girê Xirabreşkê, Göbeklitepe ango Girê Mirazan de li herêma Ruhayê perestgeheke dîrokî hate dîtin, ev nerîn hate guhertin. Pêdivî heye ku ji nû ve dîrok were nivîsandin. Di vê perestgehê de 12 stûnan hatine dîtin ku nivîsên hîroglofî li ser wan hatine neqişkirin, ev vedîtin nerînên tevayî zanyarên arkeolojîk ser û bin kir. Heta niha dihat zanîn ku nivîsa hîroglofî a duyemîn nivîsa di dîroka cîhanê de ye û vedigere nêzîkî 5000 sal berî zayîna Îsa. Lê nivîsa hîroglofî di Girê Xerabreşkê de sala 1993 de hatiye dîtin. Nivîsa grûpên Hûrît bi elfabeya hîroglofî ve hatiye nivîsandin. Piştî bi alavên pîvandina temenên keviran hatiye kirin, derkete holê ku ev dîroka vê deverê vedigere 15,000 sal berî zayînê. Niha ji grûpên etnîkî yê herî nêzîkî Kurdan Hûrît in. Îcar ev rastiyê diyar dike ku dîrok ne weke hatiye nivîsandin ji wê bêtir kevn û resen e. Bi rastiya vê lîkolînê ve girêdayî 12 stûnên li perestgehê hatine dîtin, hebûna 12 demjimêr ango saet û 12 mehên salê tîne bîra mirov. Hûrît li gorî arkeologan ji nijada arî tên. Li herêmê yekana gelê arî Kurd in ku têne dîtin. Ev nerîn ne jî warekî nijadperestî tê lê belê bawayekî zanistî ye. Gelo berî 15,000 sal ev çi hêza mejî û ramanê ye ya di serê mirovên wê demê de hebû ku karîbû salnameya bi 12 saet û 12 mehên salê biafirîne. Ev tê wateya ku di warê stêrnasî û hesabên astronomî û matematîkî pêşketineke zanistî wê demê hebû. Li Ruhayê nêzîkî sed perestgehên bi vî awayî hene û nehatine derxistin. Ev tê wateya jiyaneke komînal û pirpêşketî. Hişê mirov ku îro texmîn nake li vê deverê heye. Li gorî vê rastiyê êdî bêdawîbûyîneke xwezayî jiyara pêşketî li herêmê, herêm kiriye armanca êrîşên gelek grûpên biyanî yên nearyanî çêbûye. Li gorî ku zanyarên dîrokî agahî dane, piranî ew grûpên ku dikevin bi navê çanda El-Ubeyd ku koçber in, ev grûp dûr in ji çanda çandiniyê. Tê texmînkirin ku El-Ubeyd di bingeha xwe de nijada Samî ango Simîtîk in. Qonaxa ku koma El-Ubeyd tê de jiyaye tê gotin 5000 sal berî zayînê ye. Komên ku ji çanda El-Ubeyd hatine, bingeha avakirina dewletê di dîroka mirovatiyê de danîne. Li gorî dîroknasan komên etnîkî yên ji komên El-Ubeyd hatine ev in. Îbranî, netewa Îsraîlî niha, Aramî, Suryanî, herwiha Athûr ango Asûrî, Kildanî, Babilî û Ereb in. Di van grûpan de çanda dewletê pir xurt e. Loma ev kom hewl dane desthilatdariya xwe li ser komên jiyana komînal ên arî weke Horît Mîtanî, Sobarî, Lolo, Gûtî, Lor û Medan deynin. Di çanda Horît û Mîtaniyan de Çanda jiyana komînal û dayikê pir xurt e. Mirov ne şaş e ku bêje jiyana komînal a mirovatiyê ji wan grûpên nijada Aryan ve hatiye. Ji ber ku çandinî di grûpên Aryan weke hurît xurt e. Dayik bi xwezaya xwe ve çandinî afirandiye. Bi çandiniyê re jiyana komînal û wekhev hatiye avakirin. Mirov dema li ser stûnên xerabreşkê ango girê miraza binere gelek sembolên weke roj, mê, jin, jiyana afirînerî yên xwezayê û heta heyva hîlal ku sembolên jinê ne dibîne. Îcar ev çand bi çanda dewletê û desthilatdariyê re tim di nava şer de bû û hê jî ev şer heta roja me ya îro bi rengên cuda didome. Di beşa siyemîn de ev êrîş çawa û çima pêk tên wê bêtir zelal bibin. Rastiya dewletbûnê û bandora wê li ser perçebûna Kurdan di dîrokê de wê xuya bibe. Zanyarên stêrnasiyê bi riya teleskopa fezayê James Webb dîmenên hebûna jiyanê li ser gerestêrokekî nû keşf kirin. Hate diyarkirin ku li ser gerestêroka ku nû hatiye keşfkirin dîtin ku gazên biyolojîk ên ji lawir û zindiyên derdikevin tespît kirin. Ev gerestêroka mijara gotinê di nava koma gerestêrokên şêr de û nêzîkî 124 salên tavî ji erdê me erda me dûr e. Astrolojîstan jî navê K di du 18 B li vê gerestêrokê kirin. K di du 18 B 2.6 caran ji erdê mezintir e. Li gorî agahiyên ji teleskopê hatiye bidestxistin li ser rûyê vê gerestêrokê Tê tê texmînkirin ku okyanosên mezin hatine dîtin. Zanyaran dibêjin rast e di encama lêkolînê hatiye kirin de zindî nehatine dîtin lê belê hêviyeke dide mirov eger lêgerîn bidomin dikarin bigihêjin encamên şînbertir. Belê em dizanin bi xwe gelek şaxên felsefê heye bi taybetî li piştî çaxa navîn û destpêka şoreşa pîşesazî û zanistê ya li Ewropayê dest pê kir gelek metod û gelek Dibistanên felsefê derketine holê. Lê yek ji wan felsefeyên herî girîng ku bi rastî jî heta niha şîrove ji xwezayê re, ji madê re û ji jiyana mirovan re, ji ruh û psîkolojiyê re aniye ziman, yek ji wan felsefe felsefa kuantum e û ji ber girîngiya felsefeya kuantumê me dosyayeke kurt amade kir, Felsefe û dînamîzma kuantumê çi yê aniye ziman. Felsefeya Kuantum şaxeke felsefî ya bingehîn a teorîk û encamên ecêb ên mekanîka kuantumê rave dikin. Teoriya fîzîkî ya ku tevgera keriyên biçûk ên wekî elektron û foton vedibêje. Ji destpêka sedsala bîstan ve vê teoriyê têgihîna me ya klasîk ên rastî, sedemî, mekan û zeman hejand û pirsên kûr ji ser xwezaya hebûnê derxist holê. Mekanîka kuantumê di encama hewldana ravekirina diyardeyên ku fîzîka klasîk nikarîbû rave bike derket holê, weke tîrêjên laşên germ û bandora fotoelektrîkê. Ji girîngtirî zanyarên vê tewriyê ev in, Max Planck, Albert Einstein, Niels Bohr, Werner Heisenberg û Erwin Schrödinger. Regez û prensîbên wê yên herî girîng ev in, Rêgeza nezelaliyê ya Heisenberg, cih û leza pirtikê di heman gavê de bi rastbûna mutleq nayê destnîşankirin. Rewşa parçecikan ango Sperpozisyona kuantumê, parçeyek dikare di heman demê de ji gelek rewşan zêdetir xwedî rewşan be. Nediyarbûn, Tewrî encamên tam diyar nake, lê tenê îhtîmalan dide. Pirsên felsefî yên ku ji hêla mekanîka kuantumê ve têne derxistin, rastî objektîv e yan subjektîv e. Li gorî şîroveya Kopenhagen, zanyar Niels Bohr, berî ku em vê bipeyivin, ti rastiyeke fîzîkî tune. Ango çavdêrî bandorê li encamê dike ku hin kes bawer dikin ku dibe ku hişmendî bibe beşekî ji afirandina rastiyê. Ma em di cîhaneke îhtîmalî de dijîn? Berva jî ramana klasîk ku her sedem xwedî bandoreke taybet e, teoriya kuantum dibêje ku bûyer tenê li ser bingeha îhtîmalê dikarin biqewimin. Şîrovekirina cîhanên pirjimar ji hêla Haf Everett ve hate pêşandan. Ew pêşniyar dike ku her îhtîmala kuantumê bi rastî di gerdûneke paralel a cihê reng de tê fêmkirin. Tê de wateya hejmareke bêdawî gerdûn hene ku ji her bûyerekê şax didin. Bandorên felsefî û civakî. Felsefeya kuantumê tenê bi fîzîkê re bi sînordar nabe. Li felsefe, ol û heta psîkolojiyê ve dirêj bûye. Hin fîlozofên mekanîka kuantumê wekî piştrastkirineke dîtiye ku hişmendiya mirov ji bo şekildana rastiyê bingehîn e. Hinên din jî ew ji bo ravekirina ramanên giyanî ên mîstîk ên wekî pantîzm ên azadiya hilbijartinê bi kar anîne. Felsefeya kuantumê bersivên amade nade. Belkî asoyên berfireh ên pirs û ramanan li ser xwezaya gerdûnê hişmendî û hebûnê vedike. Her çend mekanîka kuantumê îsbat kirî ku ji hêla cerbandinê ve pir rast e, Şîrovekirina wê ya felsefî mijareke nîqaşeke berdewam dimîne. Ew tînî bîra me ku gerdûn ne ewqasî hesan e ku em difikirin û ku em hîna jî di destpêka têgihiştina xwe ya kûrahiya rastiyê de ne. Belê guhdarê hêja di derbarê kuantum de lîkolîn û berhevkariya dawî yanî berhevkariyên dawî di derbarê kuantum de her em ê berhev bikin bo re parve bikin ji ber girîngiya vê felsefê ya ji bo jiyanê ya ji bo gerdûnê û ji bo hemû rengên heyberan heta di warê psîkolojî de û civakî de girîng e. Belê em bi van mijaran hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din Bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê.